Kak Mihemed Dembaş, Ev dema bihûrî ku ne gelek me ji roja hilbijardinan de ku sêzdehê vê mehê ye, meha nihê, meha ku werê. Amadekariyên ku we kirine li welatê Elmanya bajarê Dîtmoltê ku tu lê yanî we çawa peywendî bi caliya kurdî re revenda kurdî rê kiriye? Daxwaza revenda kurdî ji we çi ye ku hûn weke mureşeh hûn sibe eger derkevin di hilbijardinan de ew çi ji we dixwazin? Belê kak Zinar. Rêz û silav Spêkê Deşte û ji temaşevanê hêja yê Qenata Ak TV re. Weke cara dî jî me gotî kak Zinar têt çi bi riya telîfonê bê, çi bi riya hevala bê, çi bi riya dosta bê me dengê xwe gihandiye miletê Kurd yê li bajarê Dêtmoldê ku 13 meha niha ku sixda xwe bidine lîsta Kurda, lîsta Flûştnîngê Kommunîkasyonsgruppe nemer Reqema êk. Ya duwê jî weke te kerem kirî te gotî ev karê ku me me pêk anî ku em dikarin em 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 dixwazin û vî karî em bi ser bixin ew e hêviya we jî ji me ku em karibin ji rojek ji roja em jî pişt bin ji we re em arîkar bin bi we re. Em karibin êşa we, nexweşiyê we, derdê we, himûmê we bigihîne rêveberiya bajêr. Belê. Baş e kak Mihemed di vir de yanî munafese navbera Kurda û kî de bêhtir li wî bajarê ku tu lê Dîtmold yanî kî munafisê we ye di vir de rekaberê we ji ber ku tu dibêjê gelek revend tê de xwe mumesilê we hene xwe ku hilbijartine xwe berbijêr kirine Tirk in, Ereb in, Faris in, netewên din e. Yanî di wir de jimara kî bêhtir e û jimara Kurdan bajarê ku tu lê çend e? Belê mamosta, gelek la li bajarê Dêtmol jî hene ku xwe vî tiştê xwe da xwe dayîne xwe dane pêş. Teb'an Rûs hene, Elman hene, Tirk hene, Efxan hene, Ereb hene û em ke Kurd. Ema ez dibêjim yanî tişta ku Tê xuyakirin ino ku em Kurd heta vê kêlîkê jî ku em bi serketî ne bi izna Xwedê û dîsa weke me gotî hêviya me ji wê ji miletê Kurd li bajarê Dêtmoldê ku ew jî bi me re alîkar bin û vî vî barî me re karibin alî me rajine vî barî bi me re ew jî ku karibin 13 meha niha berê xwe bidine sindoqê dengdanê û dengê xwe bidine lîsta reqema êk. Baş e. Baş e. Kak Mihemed, Niha ev berbijêrên Kurdî xwe xwe hilbijartine, berbijêr kirine ji bo yê hilbijardinan. Yanî çi sûde, çi qazancê, feydê dikin ji dema ku xwe hildibijêrin û dixwazin bibine endam di vê encûmenê de. Yanî tiştinê madî ber we dikevin yan na yan karekî xwebexş e, tetewuî ye em bêjin. Belê kak Zinar, destpêkê de saet xweş sibê pirsa te ya xweş. Ez dixwazim dengê xwe bigihînim miletê Kurd ku ev karê ku me pêk anî ku me xwe dayî pêş ku ti musaedê malî ke em ke mureşih nagihê me. Ino ev emelekî tetewuî ye, kesek di vê nahiyê de me re ne alîkar e. Madiyet, ino kes pera nade me, ti ratib nîne, ti meaş nîne. Ev karekî tetewuî ye, me daye ser milê xwe. Dîsa ez dibêjim ez bi hêvî me Go sêzdehê meha nihê, go miletê Kurd li bajarê Dêtmoldê, go me re arîkar bin, ew jî karibin alî me rajine vî barî. Baş e kak Mihemed ew bajarê tu lê Dîtmold de xelkê Elman weke ku niha heman pirsa ku maresteyê xanim Leyla kirî xelkê Elman ku bi xwe Elmanî ne yanî mewqifê wan ji Kurda çi ye yanî helwesta wan dema ku Kurda xwe bi vî awayî dixwazin beşdarî wan encûmena bibin yanî ew çi dibêjin pişta we digirin yan ne yan jî li dijî we disekinin. Belê mamosta. Ji vî rexî ve ke miletê Elman me re gelek gelekî alîkar e û gelekî demê jî didê me û serbilind in ew jî bi me ku em karin no vî karî em birêve dibin. Weke xanim Leyla Kerem jî kirî ew jî gelekî kêfxweş in. Teb'an Wa jî no ew hêviya wa ku em karibin ke Kurd em muanatê û û êş û derd û nexweşiya miletê xwe em bigihêne rêvebenda bajêr. Teban di vî rexî de ew jî me re gelekî alîkar in, ew jî dema me ji hemû nehtiya ve dibin. Gelek spas ji bo her du berbijêran Leyla Qasim û Mihemed Hisên ku xwe berbijêr kirine ji bo hilbijartinên encûmenên bajêrvanî ango Endîmac yê Almanî ku hûn binabûn gelek spas.